Gotinên bav û kalan bêşa sêyemîn. Ev gotinên pêşiyan me bi hedanek an ku sebreke mezin û li demeke dûr dirêj de hatine nivîsandin. Di nava sê salan de min ev gotin ji devê dayika xwe bihîstin û ji ber ku ji bîra min neçin di heman demê de min dibihîst û di wê demê de dinivîsî. Ev gotin li civata li gor bûyerên ku çêdibûn dihatin gotin. Bi taybetî pîreke cîranan dihatin mala me û diaxivîn, carna nasên me dihatin bêvandariya me û diaxivîn. Dema min pêşgotin ji devê wa dibihîst dubarekirina gotinan ji wa dixwest. Ji ber ku rast binivîsênim, bi taybetî dayika min kaniya gotinên pêşiyan bû. Ji bo çanda mirovatî min ew nivîsîn. Hem ji ber ku rojek were ez nebêjim ka min ji bo çanda xwe çi kir. A rast ev xebat ne tiştekî gelekî giran biha ye. Lê ya ji destê min hat ev bû. Bi vê xebat û lekolîna piçûk ez gelek kêfxweş bûm. Ji bona alîkariyê ji dayika xwe Letîfe û kesên ku min ev gotin ji devê wan girtine re gelek spas dikim. Bi gotinên kin û wateyên berfireh armanca pêşgotina ye. Ev gotin bi tecrûbeyên bav û kalan, dê û dayê pîran hatine avakirin. Bi awayekî emanetî gihaştine me. Em jî bi karanîna wa emanetî zar û zarokên xwe bikin. Hem dibe neyê jibîrkirin ku şarezahî an ku medeniyet bi gihaştina raman û tecrûbeyan ava dibe. Pêşgotina kaniyek e. Min ji vê kaniyê çend dilop av vexwar. Min dît ku teama ava kaniyê gelekî xweş e. Min xwest mirovên dî jî ji vê avê têr bixwin. Ev pêşgotin ji bihîstina devan hatine girtin. Fermo ji kaniya zayînê çend dilop av vexwin. Hevalê hevala hina lê malê wan jev dûr in. Kêlê miriyan tebaya miriyan nakin. Xwediyê sebrê Melîkê Misrê. Pîrîtî û sed eybîtî. Girêka ku bi desta vebê çima tu bi devê xwe divekê. Destê xwarinê dirêj e. Ciya kurkî bêîman e. Bi xêra lawa yek dixwê nan û helawa. Emerê çû eferê hat kerê berê. Anîne bûka germe germa heme di berberiyê de nerme nerma. Bûkê bên ji mala mezin qelenê bidin bi hazar û hin. Çawa mîro kara xwe yî zivistanê dike, gerek însan jî qûtê mala xwe bidê hev. Nan û xwê, xwê bi manî. Heft xweha werîsik ji birayê xwe re xilas nekirin. Bejnî hakimî malê mitirbî. Xeberê bêar e, êvara dikevê qulê dîwaran sibeyê radibin eynî emel û kar e. Şêx ne batina lê belek gelek tişt bi serî wî hatina. Nanê wî li ber avê çû got ber xêra bavê min bê. Xweş xeber e lê min jê ne bawer e. Ava hêdî hêdî meşê ecêb dîtî. Benkê çaroxê bimêne heyirî li nextê nemêne heyirî. Bertîl keviran nerm dike. Ne ji fesat û ewaniyê bê yê rovî ro bi nîr û çêsûkê. Mala têra kevanî şêr a. Şûjina çavê xwe nabînê gêsinê çavê xelkê dibînê. Jina bidin jinmiriya kera bidin kermiriya. Gundeke û gundoreke. Geyayê hewşê tehl e. Deng ji gîzka kurî neçû, çû li serê kaniyê rî. Deynê asê jê bike parsê. Xewa biharê giran e. Mirin konê erebî ye, li ber dêriyê hemû kesî ye. Mirin ji mijgulê çavan nêzîktir e. Îştexalî pelê pîvazê ye. Xelk giha Basrayê, em gihan Rasayê. Keça mîrk û ya gizirkî ketine ber nîrkê. Rovîkî gerok ji gurekî girêdayî çêtir e. Hebê şirîk û şirîk nebê keser û kulik. Dîsan bûka welat e. Ji xwelî welî ji welî xwelî dertê. Xwezî ez bûka xerîba me da wesfê mala bavê xwe bikire. Arvanê dawetê bûbû arvanekî xêrê. Şerê xwedîtiyê weke girê kotîtiyê ye. Bihar bûka welat e. Mala pîrê stara pîrê. Ê bê kere bê mifer e. Hecî bi mal e bi xaltîk û xal e. Mêr dimirê nav jê dimênê. Ga dimirê çerm jê dimênê. Mal bi du pîran ma herdu ke li hev nekir. Bi tirîtî ji gayê coht re jî namênê. Digel silavan.